Rastiya mizgîniyê gava ku em bi Xudan Îsa Mesîh weke Xelaskar û Xelaskarê me yê kesan yê vejînê bawer dikin, divê hûn fêm bikin ku em biryareke baweriyê didin lê ew bi delîlên dîrokî yên piştrastî ve girêdayî ye. Ma we qet nebihîstiye ku kesek bêje divê hûn baweriyê bikin. Lê sax bin û xelas bin ne girîng e ê ku hûn fêm bikin hûn bi çi bawer dikin, tenê bawer bikin. Îsa me hîn nake ku em bi ku bawer dikin lê ew ne hîn dike û peyva Xwedê îspatkirinê ye. Rebê me ji me dixwaze neke ku em bi tiştekî ku nayê îspatkirin bawer bikin. Ew vê yekê di beşên ku em ê ji mizgîniyê Mizgîniya Yuhenna de bixwînin. Dibînin ew şehîdeyeke ji Îsa û daxwaziyeke xurt li ser wê xa rastiyê ku ew kî ye. Ew bersîveke ji Firisiyan re bûn û got, Ez ji ber xwe nikarim tu tiştî bikim. Ez çawa dibihîsim û wisa daraz dikim û daraziya min rast e. Ji ber ku ez ne ji xwestina xwe digerim, lê belê ji xwestiya yê ku min şandiye digerim. Ger ez bo xwe şandiye bikim, şahîdiya min ne rast e. Îsa peyv û manteqa wan li vir bi kar anî ka û hevokeke bersîv dide wan. Kesê ku ji wa ji bo xwe şahîdayê dike ne rast e. Lê ew di beşa 8 de vedigere û piştrast dike ku şahîdayeke wî rast e lê li wir de beşa ku me xandiye de û manteqa wan pirsa dide wan û behsa şahîdeyên din ên li ser rastiyê ku ew ê kî ye. Dike Yuhenna Îmadekar û dibêje, Ya ku ji bo min şehîdeyeke dike yekî din û ez dizanim. Şehîdeyeke ku ji bo min dike rast e. Ew mirov şandin cem Yuhenna û wî ji rastiyê re şehîdeyeke kir. Û bavê jî ji Îsa re şand kir dema ku Yuhenna ew îmade kir û Ruhê Pîroz di şeklê mirovekekî de bi ser wî de ket û dengeke ji ezmûn got, Ev ê kurê min e, delal, ya ku ez jê re razî me. Di heman demê de ayeta di ayetan de kesayetên ku ji Îsa re şahadî kiriye û ev tişt ku Yuhenna di mizgîniya xwe de tomar dike ku eşkere bike û bide zanîn û ku Îsa kî ye. Em li ser vê keremetan di Yuhenna beşa 5 û hejmara 36an de dixwînin ku dibêje, Lê belê şeha yekemîn min heye. Ew ji Yuha hîn ji mizgîntir ji ber ku karên ku ez dikim yên bav dan min ku ez pêk bînim. Ew ji bo min şehîdeye dikin û bavê min şehîde û Îsa ev yek eşkere dike ku daxuyaniyeke tenê bi ayetên ku Yuhenna li vir tomar kiribûn. Lê belê bi gotineke Kerametê duyemîn ên ku wî bikir kiribûn dihat gotin ku çaxê ew ji Urşelîmê bû, wî gelek keremetên qewî kirin, mucîze û kirinên wî şahîdeye ku ew kî ye. Sedema vê yekê yê ku Yuhenna keremetên ku wî tomar kirine hilbijart da ku şahîdeyeke bike û Îsa Kurê Xwedê ye û yê ku Xwedê yek in. Û piştî Îsa ez behsa şehîdeyeke din dikim, ew jî pirtûka pîroz e. Di vê beşê de di serakên Cûhiyan de Firîsiyan re dipeyive û ji wan re dibêje, Hûn lêkolînê nivîsên pîroz dikin, ji ber ku hûn dibêjin qey jiyana we ya abidîn di wan de Yên ku ji bo min şehîdeyê dikin jî ew in û hûn bona jiyana we hebe naxwazin ku werin cem min. Bi gotineke din ew tiştê ku di pexembertiyên peyama kevin de li ser Îsa û hatina wî hatin nivîsandin. Bi tevahî piştguh dikin û peyama kevin da Xuda dema ku Mesîh ji ciyayê şîniya daket xwar û tebla min a şîretê 10 ezmer. Zarokên Îsraîl di wan de nivîsandibû û nişkava bi tebaliya şîretê ya min re xuya bû û ji gelê Îsraîl re got, Ez deh fermanan re me û ew ji Xwedê ne. Ji ber vê domand û agir derket û tu kesî ji bîna Îsraîl nekarî biçiye bimire. Hebûna wî bi wan nîşan piştî ku Mesîh hişkeriya çiya û cil bi Xwedê re rûnişt, roj û cil, şev û paşê Xudan me deh emir dan wî. Mûsa şehîde bû ku Xudanê me bi wan nîşan bi wî re peyivî. Xwedê di vê dimînê de pir zelal bû. Mesîh Kurê Xwedê ye. Nivîskarê ji nîşkava li dinyayê xuya bû li qanûyê Celalî û got, Gelî mirovan, ez Kurê Xwedê me. Lê wî nedibihîst ku di kerametên mîna veguherdina avê şerabê wekî delîl rastiya xwe kir û ji nişka ve li Urşelîmê xuya nebû ku ez Xwedê me. Cenazeyeke piştî nexweşeyeke ku 38 sal û bi mucîze domar kir gelekê din Xwedê ji me re nepirsî ku em bi çavên xwe bawer bikin. Lê ji bo em bawer bikin gelek delîl û şahîde me hene. Û tiştê ku em li vir de mizgîniya Yuhenna de dixwînin û tiştê ku Îsa dike yek ji delîlên herî girîng û herî mezin di peyama nû de ye. Pirsa me ya ji bo ya mûsandî û sipandinê delîlên ku şahîdeya rastiya mizgîniyê û peyama wê ya li ser Xudan Îsa Mesîh dike çi ne? Werin em beşeke ji pirtûka lêkolîn bi navê Edwar Kelayen bixwînin. Xwedê 5656 an destnivîsî dan me ku hûn an jî hemî beşên Yûnanî yên peyama nû hene. Ew pirtûka herî zelal a ku di cihana kevn de hatî parastin. Ne tenê hejmareke mezin ji destnivîsandinên me hene, lê ew vedigerin demeke pir nîzîk salê eslî ku di destnivîsê nîşan didin. Zêhebûna wan hemû rastiyan dema ku tê berhev kirin û radiyê ku nivîsên kevnar ên din hatine pirsandin zêde dibe. Ji bo ku em fêm bikin em nemûyên jêrîn bibînin. Nivîskar Herodot Herodot pirtûka dîroka dîroka nivîsandina 480 û 425 BZ kevntirîn nexoyên ku di destê me de ne salên 900 ango cudahiya demê yek 350 sal ê û heşt nexosiyên wê hene û kesê ji Herodot goman nekir. Weke Dîsa nivîskar Eflêton yên ku nivîsê gomanher dîroka nivîsandinê 380 BZ kevntirîn nusxayên pirtûkê 895 piştî ayetên ferqa demê 1300 sal hejmara nusxayên heft û kesên ji rastiyê pirtûka Polon a koma ê goman nake. Weke siyemîn, nivîskar Qeyser pirtûka Şêrên Delal dîroka nivîsandinê 144 bez bêzê. Nusxayên herî kevn 900 bêzê cudahiya demê 1000 sal û hejmara nusxayên deh kes ji rastiya van destnîşan goman nekir. Nivîskar Planiyê Cosondan pirtûka li ser dîroka xwezayî dîroka nivîsandinê 103 û 41 bêzê kopiyên herî kevn 805 pêza cudahiya dema di navbera nexweş û orîjînal de 705 sal hejmara nexweyan heft werin em hevberdandin. Bibînin ku îspat dike û mebesta Edwar Geralî li ser mizgîniya ketibû pîroz çi bû. Nivîskar, peyama nû, pirtûka pirjimar, dîroka nivîsandinê di nêbera 150 pêzê guhertiyon herî kevn. Cudahiya demê di sala 124 PZ de ew perçe perçe bû. PZ û ferqa dema di navbera wî û bûyerên salê û 50 sal 200 PZ ew di rêwîtiyê tevahî de bû û ferqa dema di navbera wan de û di navbera bûyerên îslî de 100 sal 250 PZ pênaliya peyama nû û ferqa dema di navbera wan û bûyerên îslî de 150 sal û 325 tevlahî peyama nû û ferqa dema di navbera wan û bûyerên orjînal 225 sal de lê em hejmara nexuyan di nav beşan de bi bîr tînin û ev jî ger peyama nû yê 5556an nuxa. Em vê yekê di pirtûkên berê re didin ber hev. Cudahî pir mezin e, lê belê kes ji pirtûkên kevin ên din goman nedike ku pê lê pir kes ji peyama nû goman dike. Ev prensîp di Încîlê de pir girîng e ê ku zelal e. Werin em dîsa bixwînin gava ku em bi Xwedên bûyerî Îsa Mesîh weke xelaskar kesên bawer dikin divê em fêm bikin ku em bûyereke baweriyê didin. Lê ew bi delîlên dîrokî tê îspat kirin ji xeynî van delîlên em bi ruhê pîroz û Xwedê re rûbirû dimînin, dibin. Ku me dike ku em bikar bin tiştên ku Xwedê ji hemî pirtûkan ji me re eşkere dike fêm dikin û fêm bikin. Ev ecîb e. Werin ji bo bereketa mizgîniyê ji Xwedê re şekil bikin.